Bînerên hêja niha ev demeke him Îsraîl him jî Amerîka behsa bernameya nuklerî ya Îranê dikin. Hindek agahî me di derheqê wê de kom kirine, bêtirî xwe Îran pişta xwe dide çi di meseleya bernameya nuklerî de. Helbet hindek bingehên wê, hindek tesîsên wê yên nuklerî li Îranê hene û vê gavê çavê her kesî lê ye. Di rojên pêşî de me gelekî bihîst ku behsa Natnaz û Fordo dikirin. Ev bingehên nukler in yanî cihê dewlemendkirin û her wekî çêkirina uranyum e ku madeyeke xwezayî ye di nava Îranê de pir belav e. Ji ber vê çendê Îran dixwaze jê sûdê werbigire û bi vî awayî li wê derê çêke. Niha çavê Îsraîl li Natnaz bû, çend êrîş li hemberî wê hatin kirin lê li gor agahiyan ku ev nehatiye rûxandin yanî xera nebûye. Dîsa çavê wan li Fordo ye ku li devereke çiyayî ye di bin erdê de ye, dibe xwegihandina wê pir zehmet be li gor pisporên leşkerî. Ancax bi beşdariya Amerîka dawî li gefa Fordo were. Li hêleke din karegehên uranyum jî li Îranê hene. Sê hebê sereke ne, yek jê Esfehan e, yek jê Tehran e, yek jî Arak e. Esfehan çend caran bû armanca êrîşên Îsraîlê û hate bombebarankirin. Heta niyê hindek îdia hebûn ku ew ji kar ketiye sekinî ye. Ji bo temamkirina bernameya nuklerî ya Îranê stasyonên nukler jî hene ya sereke bo şehîr e ew jî li nava axa Îranê ye û tê gotin êrîş li derdora wê jî hatine kirin. Ev deverên sereke ne ku Îran xwe dispêre wan ji bo bernameya nuklerî, her wekî dîsa Îsraîl ditirse ku bi riya vana çekên nukler werin çêkirin. Îran her çiqasî îdia dike û dibêje ku ew ne li dû çêkirina çekên nuklerî ye, lê belê Îsraîl û Amerîka dibêjin ku Îran li dû wê yekê digere û agahî ketine destê wan ku Îran dixwaze çêke. Li gor qaseya uranyum ya li Îranê, Îran dikare çiqas çekan ên nukler an jî ên atomî ên newewî li cem xwe çêke. Li gor pisporên wê û li gor lêkolîna li ser vê qaseya uranyum ya li Îranê hatiye çêkirin dibêjin di mehekê de dikare 11 çekên nuklerî çêke. Yanî bi qasî ew ew qaseya li cem wê dîsa di du mehan dikare 15 çekan çêke, di pênc mehan dikare 20 çekên nuklerî çêke. Ji ber vê çendê Îsraîl dibêje ku xeteriyeke mezin e li ser me ku eger ez bihêlim yan jî destûr bidim Îranê ku vê yekê bike yan jî bi dû wê ve bigere û bi vî rengî jî êrîşan pêk tîne ji bo ev xeteriya Îranê ya ku li ser herêmê û navneteweyî çêdike bi dawî bike. Ev danaskirineke kurt ji bo bernameya nuklerî ya Îranê ye ku Îsraîl pir jê ditirse û pir li dijî xwe û li dijî ewlekariya xwe dibîne her wekî Amerîkayê jî ji bo ku Îran çekên nuklerî çêneke pêre ketibû danûstandinan lê negihaştin lihevkirinekê û di wê çarçoveyê de hûn dizanin ku ev şeş roj in şer di navbera wan de berdewam e. Li hêleke em qala Îranê dikin bîner nêja em qala şerê di navbera wê û Îsraîl dikin lê em dibînin ku Erdogan jî dikeve nava wê de. Tirkiye jî dikeve nav de. Çend caran daxuyaniyên Tirkiye jî hebûn bi taybet di van rojên borî de hem serokê MHP Dewlet Bahçelî û hem jî Serokkomarê Tirkiye Erdogan çend caran daxuyanî li hemberî evê mijarê dane û behsa wê kirine û wekî gef li hemberî xwe dibînin. Helbet di nava nûçeya de jî em ê behsa wê mijarê bikin. Erdogan çi gef li Îsraîlê xwarine û Îsraîl jî çi bersiv dane wê û bi vî rengî jî em di çarçoveya wê de agahiyên berfirehtir bi we re biparve bikin.